Telefonê li Şingalê belê Kak Zekî ev demê te baş. Kak Zekî eger nûtirîn zanyariyan li ser ev êrişa ku îro li ser Şingalê tê kirin ji me re bidey. Hemû demê we baş. Gelek spas. Belê yanî demeke dirêj e li bendê bûn ku hemlekî wisa li Şengalê dest pê bike. Nihayet îro serê sibê zû Operasyon dest pê kir. Li li sê derya, li sê mila dest pê kir. Yek alî alî deriyê ê ku li ser Şengalê ve tê alî Til Afer dîsa li ser Şengalê, nava Şengalê û li alî Şilo ve. Gabara û Qizilkent wan de re dest pê kir ve vêga rûyê ê stratejîk ê ku ji Til Afer tê Şengalê û ê ku ji Şilo tê Şengalê ev rê ê stratejîk ketin destê gerîla YBŞ û Pêşmerge yanî li Rê vêga kontrola ew ê de ne hêzê ê ber xwe didin. Êdî ji niha û şûn de pê pê ber ber di nava Şengalê de operasyon dest pê bike. Yanî bêguman hinekî ew heye miqawemet çê de berxwedan heye lê bes yanî lawaz e. Panîkekî dest pê kiriye di nava DAIŞ'ê de. Em vê baweriyê de ne bi nava hevsengiyekê de ev operasyon dest pê bike di demekî kurt de Şengalê karîbe rizgar bibe. Baş e. Kak Zekî yanî di dema heftiya borî de di ragihandinan de hat belavkirin ku arîşe di navbera gerîlayên pkk, YBŞ herwiha hêzên pêşmerge li wê deverê de heye. Di niha de hûn dikarin gel ji vê yekê ji gel re bibêjin ku di niha de tu arîşeyek nîne, Pêşmerge, pkk mil bi milê hev di şer de beşdar in? Belê hinekî astengî derxistin. Yanî hewldanê wan ew bû ku êdî bê rolê pkk nemaye, pkk pêwîst nabe li vê derê be. Ew hem gel ew tundî rexne kir û hem jî ev ne mimkun bû ku bê pejandin, bê qebûlkirin. Yanî pkk aktorekî mezin e li vê ewê di destpêka fermanê de heta niha ev salek û sê meh e di nava berxwedanekê de ye, gelek şehîd dane û di her Singerekî ê ku Şengalê de di nava tekoşînekê de ye. Yanî ku ti rawî bêjî ez ê li Şengalê rizgar bikim û derveyî wî derveyî ew ê bihêlim ev ne mimkun bû. Ji ber vê yekê yanî îro dest pê kir tavî di resmiyetê de wisa hevbeş fermandariyekî nehate avakirin lê bes di singerê ew ê de di şer de di tekoşînê de Ewek hevsengiyek heye, hevfamkirinek heye. Yanî bilî ku hinek pirsgirêkê wisa piçûk dertên jî ev pirsgirêkê piçûkê ku dertên ê nikarî bibine asteng di di nava ewekê de, di nava hevsengiya di nava pêşmerga gerîla û YBŞ'ê li Şengalê de. Em vê baweriyê de ne vê bi hev re di nava tensîk diyalogekê de vê tekoşînê berdewam dikin. Baş e. Kak Zekî, Pêşmerge 7500 pêşmerge di operasyona Şingalê de beşdar in. Ev yeke hat eşkerekirin. Eger li ser zardevê cenabê te bizanibin gerîlayên PKK di niha de çend kes li wê derê hene tevlî vê operasyonê bûne? Wele yanî mesele hêjmarê yanî pêşmerge çiqa tevlî bû ew ne mesele mesele çi ye mesele Berxwedan ji me re pêwîst e, yekîtî pêwîst e, hevsengî pêwîst e û bilindkirina tekoşînê pêwîst e. Me vê esas bigire. Yanî ê gerîla weke hêzê Yekîniyê Berxwedana Şengal YBŞ'ê û gerîla û YBŞ jin di Şengalê de yanî dor 10,000 gerîla ew jî di sengerê şer de Li dijî DAIŞ'ê li gel DAIŞ li gel li dijî DAIŞ li gel pêşmerga di nava tekoşînê de ye. Belê Zekî Şengalî fermandeyê hêzên pkk li Şingalê bi me re bû. Gelek spas bo şiroveyên te belê berdewamîn li ser vê rûmala.